Lê girebestên wizeya Herêma Kurdistanê û helwêsta Bexdayê di navbêna siyaset û destûrê de, şarezayê yasa û destûrê Azad Doskî ji Silêmaniyê mêvanê min e. Silav bo te kekê Azad. Kekê Azad yanî pirsa ku destpêkê de ez bikim ew e, gelo sekna Bexdayê, helwêsta Bexdayê helwêstek siyasî bû beramberî rêkeftinên Kurdistanê yan jî helwêsteke siyasî bû? Destpêkê silav û rêz bû berêzê te û silav û rêz bû hemû temaşevanan. Yanî bi rastî wekî li nûçeyên we û rapora berêzê we jî dahat, ez bêjim serdana berêz Mesrûr Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê bo Emrîka peyamek gihande hikûmeta federalî wekî berêzê wî jî li Koçka Spî amaje pê kir, Xaleke giring ku sîstema federalî li Iraqê nabe tine dirûşm be û tu berê xwe bideyê yanî li woteyên birêz Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr li gelek gotinên xwe de amaje bi destûrê Iraqê dikir yanî ku ku mustelehê constitution destûr bikar hîna ku Herêma Kurdistanê Eve xwe destûrê Iraqê hatiye îqrarkirin 2005 ê ve çi pirsên siyasî bin yaxud aborî bin ew ê li berjewendiya Herêma Kurdistanê bê nehatiye cêbicêkirin û ji nav wan jî de ku tewera bernameya sereke pirsa nafto xazê ye kak Cemal. Yanî eger tu berê xwe bideye bi dax ve Herêma Kurdistanê li 2014 were pişka bûdceyê wî hatiye veqetandin. 2014 li demê ku Herêma Kurdistanê li germa şerê rêxrawa tîrorîstî ya DAIŞ bû, bi dax ve hikûmeta federalî pişka mûçe û bûdce dişand bo bajarekî wekî Mûsil. Yanî bila ez jî gel hindê me ku xelkê sivîl tê de bû, ema Herêma Kurdistanê nabêt bête temaşekirin li ser astê piledû wekî hevwelatî. Kak Cemal, bila em çîne nav naveroka destûrê Iraqê û ev girêbestê ku berêz Kak Mesrûr vajo kir ku ku bihayê wê zêdetir ji 110 milyar dolaran e, bi rastî ez ê bêjim eve hengaveka dîrokî bû ku peyamek jî Koçka Spî wekî rapora berêzê we da. Yanî Chris Wright ku wezîrê Wizeya Emrîka ye amaje pê dê vekir ku Herêma Kurdistanê di vê girêbestê de dibête hevbeşeke baş di gel Emrîka de. Eger berê xwe bideyê li 2005 ê were heta niha ew madde destûrî ku girêdane madde 111 ve madde 112 ye, me madde 115 ê hey û li madde madde 121 birgeha cîb de. Xwe berêz kak Mesrûr û ew şandê li gel re amaje bi hindê vekir ku piraniya girêbestên Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel wan kompaniyan ku encam dayne yasayî destûrî ne û dadgehên Bexda. Eger niha Wezareta Nefta Iraqê rastî bêjim beyanameyekê derkirî bi navê biryara Dadgeha Federalî ku ev girêbeste ne destûrî ne, ev e biryara Dadgeha Balaya Federalî jî li cem min e ku bi dax ve li 2022 ê qanûna neft û xazê Herêma Kurdistanê jimare 22 2027 ê bi ne destûrî dana. Kak Cemal heqîqetek bêjim. Kekê Azad, belê Kekê Azad dixwazim, Kekê Azad dixwazim wê pirsê jî bikim. Yanî nuha gava tu dewletekê federal bî û tu pişta xwe bi destûrê ve girê nedî. Tu bi yariyê siyasî danûstandinê reftarê li gel herêmeka federal bike. Gelo ev yek nabê metirsî li ser azadiya civatî, li ser federalîzmê bi xwe? Kekê Azad. Belê. Belê. Yanî min vêt amaje bi xaleke girîng ve bikem ku ew ê berezê te girêda bi destûrê ve û ew ên girêdayî bi pirsa neft û xazê ve. Berê xwe bidê Kak Cemal. Madda 110 ê destûrê Iraqê û madda 111 û madda 112 û madda 115 bila ve peyamek jî bid bo deselatdarên Iraqê û mehkema destûrî ew ê li Iraqê bi navê mehkema Îtîhadî Ulya heye ku li hemî welatan de qedayê destûrî lazim e roleke girîng bibînitin. Bi taybet jî pirsekî wekî Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îtîhadî. Madde 116 çi dibêjit? Wextê pênasa deselata siyasî li Iraqê diket, dibêjitin Iraq pêk hatiye ji sîstemeka federalî. Hikûmetek heye li Bexda. Tiştek nîne destûrê Iraqê bi navê hikûmeta navendî. Hikûmeta merkezî evel serdemê Be'z gor bi gor ji nav çû. 2005 de gotiye hikûmeta federalî û dibêjitin ji pêk hatiye ji herêman û li gel parêzgeh, qeza û îdariyê di la merkezî. Baş e. Wextê tu tê pênase sîstema federalî dikey, pêk hatiye ji parvekirina deselatan, nek binê deselata siyasî, pêdiviye deselata aborî jî dabeş bikey. Li madde 111 ê destûrê Iraqê dibêjitin ev neft û gaze milkê hemî hevwelatiyan e. Li madde 112 dibêjitin ew zeviyên petrolî ku berî îqrarkirina destûrê eve temam girêdaye bi hikûmeta federalî ve. Ema pişt ra çi dibêjitin? Ew kêlgehê piştî 2005 ê ku destûr hatiye îqrarkirin eve eve pêdiviyê bi hevbeşî li gel hikûmeta herêmê rêve be. Ev Dadgeha Balaya Federalî Kak Cemal eve biryarî wî ye. Li skalaya 59 110 li 2022 ê derkir dijî Herêma Kurdistanê ku qanûna neft û gazê bi dax ve bi nedestûrî dane. Yanî te bawerî heye Wezareta Nefta Iraqê Qanûnek cêbicê diket jimare 101 sala 1976 e. Belê. Nûnerê yasayî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê gote Dadgeha Balaya Federalî wel 2005 destûrekê danay nizam hatiye guhartin nizamê siyasî. Tu çawa îş bi qanûnekî dikey ku li serdemê Be'es hatiye danan? Belê. Bi şertekî destûrê Iraqê amaje pê diket ku pirsa neft û gazê pêdiviye bi qanûnekî bête dariştin. Ew qanûn jî belê heta niha jî nîne. Bi rastî. Nîne. Kake Cemal tu zanî muşkile li vêrê da çi ye? Mehkema îtîhadî yan mehkema destûrî li Iraqê boye deselata yasadanan, baş e, boye parleman, boye cêbicêkirin û ser jî da deselata dadwerî. Ê baş e ev milkê samanê xuzaî yanî tu berê xwe bidê Herêma Kurdistanê bi qeyranê di aborî, bi şerê dijî DAIŞ ê ev e milkê hevwelatiyan e. Niha dibêjin wela Herêma Kurdistanê amade nîne ku neftê petrolê radest bike. Hikûmeta Herêma bawir bike, bawir bike yanî şaşiyek encam dan li dij ev e mebest hebûne. Wextê qanûnê bûdce li Iraqê hate pesendkirin, meqûl e têçûyê derhênana bermîlekê neftê li Herêma Kurdistanê baş e, wekî têçûyê Basra bête danan. Piştî sê sala hizir kirin ku ev ev qanûnê muwazene li mada 12 de eger ez şaş nebim xelet hate hemwarkirin jî de, Têçûyê berhemênan tu berê xwe bideye cografya Herêma Kurdistanê cuda ye. Piştî hingê kutleyên siyasî hatin gotî rast e wela me der neheqî kiriye li beramber Herêma Kurdistanê. Têçûya derhênana bermîleke petrolê li Herêma Kurdistanê 8 dolar nîne wekî Basra. Ê baş e piştî çi? Piştî sê sal xelk birsî bû, teînat nîne, damezrandin nîne, xwe Herêma Kurdistanê jî hikûmet e wekî hikûmeta federalî. Te xestexane heye, Te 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 rêgawban heye, te projit stratejî hene. Yanî xwe ve ne gund e Herêma Kurdistanê. Ne qeza û nahiyek e. Bi dax ve bi dax ve û ka ka kak Cama bes min divêt ev e bi kurtî. Madda 126 ê destûrê amaje bi xaleke girîngê kirî. Bijit ew deselatê destûrî ku dayne Herêma Kurdistanê nabê destûr bête serrastkirin eger îstîftaeke li Herêma Kurdistanê, Parlemana Kurdistanê pê razî nebit. Her kesek destûrnas bitin, berê xwe bidete biryarê Dadgeha Federalî bi hemî biryaran ve çawa heqên destûrî li Herêma Kurdistanê standî. Yê bo muşereh bi rastî xelkê Herêma Kurdistanê û xelkê Iraqê jî agadarê xwe nîne, ev mehkema destûrî rabûye bi hemwarkirina destûrê Iraqê bi şertekî ev ev mehkeme jî henava destûrê hatiye damezrandin. Destûrê te'dîl kirî, qanûn dijî berjewendiyên hevwelatiya ev e heqîqetê Iraqê ye. Dest xweş kekê Azad Doskî, spas bo te şarezayî yasa û destûrê Silêmaniyê li gel me.